Weke hemû herêmên Bakurê Sûriyê gelê Kantona Efrînê ji danê sibê de berê xwe daye ser sindoqan ji bo dengdayînê di hilbijartinên komînan de. Di van hilbijartinan de 1440 berbijêr pêşbaziyê li ser posta 370 hevserokên komînan dikin. Kameraya Dengê Amerîka berê xwe da hin navendên hilbijartinê li bajarê Efrînê û ji nêz ve pêvajoya dengdayînê şopand. Min dibin ew Ferîd serkeftin bê ji bo hilbijartinê gavek pir xweş e û înşallah bi xelasiya welat bê bi serkeftinê hevalê me bê înşallah. Ez dixwazim hevalê min hevlî xwe re şehandine ser karê xwe bisekinin. Çi şoşbûn hebû ser wê şoşbûnê bisekinin. Bila milet naqlî me neke. Em dixwazin welatê xwe paraskin. Em dixwazin welatê xwe xweşik bikin. Pêşketin pêşketinek rind e û pêş pîşê me de jî federaliye heye. Em soz didin miletî xwe em ser her tiştekî bisekinin. Her ser tiştekî me em sekinîn pêşketin zêde dibe û em dixwazin em xizmetî vê miletî bikin. Vê mileto me zanibe û em li pişt miletî xwe hene. Ev hilbijartina pirî giring e ji ber bingehê projeyê federaliyê hilbijartinê komîna destpêkê ev vê projeyê demokrat e. Heger bimeşê ev hilbijartina bi rastî bingehê demokrasiyê vê projeyê de pirî bihêz e yanê. Li gor Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan 2000 mamoste hilbijartinan birêve dibin û wan hemû yedekên şopandinê standine. Komîseriyê diyar kir ku dengdayîn dê ta demjimêr 8 îvarê bidome û eger pêwîstî hebe demê were dirêjkirin berî ku sindoq bên girtin û jimartina dengan dest pê bike. Em saet 70 hatin, milet jî saet 80 hat me derî vekir. Milet bi kêfxweşî û bi azadî yanî her kes tê dikeviyê navî xwe didê. Derbas dibe bi daxwazê xwe dike û tu pirsgirêk me re derbas nebîne û yanî pir milet bi coş û bi kêfxweşî derbas dibe. Sîstema Federaliya Bakurê Sûriyê hilbijartina komînan weke qonaxa yekê li ser asta sê herêm û şeş kantonên Bakurê Sûriyê pêk tîne û çav li rê ye di sêyê mijdarê de hilbijartinên meclîsên bajêr û kantonan pêk werin û di 19 çileha 2018 de hilbijartina Kongra Gelên Bakurê Sûriyê tê lidarxistin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.